Weke îro 24 Hezîranê di sala 2012 de peymangeha Bedirxan ya zimanê Kurdî li bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê hate demzirandin. Bi hezaran xwendekarên zimanê Kurdî bi ast û temenên cor bi cor ji peymangehê derçûn û niha jî dergehê peymangehê ji aliyê PYD ve hîn girtiye. Bi destpêşxeriya hejmarek hezkerên zimanê Kurdî û bi alîkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û welatparêznan peymangeha Bedirxan ya zimanê Kurdî roja 24 Hezîrana 2012 hate demzirandin. Peymangeh bi asta destpêkî destpê kir û hin bi hin ta asta sê û asta berfereh û asta mamostatiyê herwiha zaravayê Sûranî bi elîfbeya aramî jî hevdemê zaravayê Kurmancî û elîfbeya Latînî hate dan. Li gundewarên Dêrikê jî bêtîrî 5 şaxên peymangeha Bedirxan hatin vekirin û bêtîrî 500 mamosteyên zimanê Kurdî hatin amadekirin. Peymangeha Bedirxan karên xwe berferehtir kir. Ew jî li gorî pêwîstiya navçeyê nexastin piştî destpêkirina şûreşa Sûriyê û pêwîstiya dagirtina valahiya kojaliyê xwendinê Rodayî. Peymangehê xwelên perestdarî û yên zimanê Engîlîzî herwa xwelin li ser helbesta Kurdî û civaka sivîl derxistin. Li peymangehê Pirtûkxaneya Berzaniyê Nemir hate demzirandin û beşê perestdarî û xwelên zimanan û civaka sivîl berferehtir bû û muzexaneyek kulturî jî hate vekirin. Wêdî navê van hemû beşan bi hev re bû dezgeha Bedirxan ya çand û zanistan ku kûka wê peymangeha Bedirxan û li bajarê Dêrikê ye. û piştre şaxekî xwe li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi alîkarî li gel dezgeha Sema ya çand û hunerê vekir. Şeva 15 Adara 2017 peymangeha Bedirxan ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hate mûrkirin û ta niha dergehê wê girtiye.